Ji bernameya Derdor dema û xweş temaşevanên hêja, îro em li gundê Intaxê yê girêdayî navçeya Amed Liceyê ne. Ev gund têra xwe gundekî kevnar e, di her gavê de hema bêje em rasta bermahiyên dîrokî tên û gelek serpêhatiyê vî gundî hene. Niha jî em ê berê xwe bidin nava gund û çîroka gund ji we re bînin ser ekranên we. Alo merhaba ji te re. Merhaba ser çawa. Ser û çavê te neyêşin tu çawa yî baş î? Baş im hemdê Xwedê. Navê te bi xêr? Navê min Nûrî. Xalê Nûrî tu çend sal î? 70 salî. 70 salî ê Xwedê emrê te dirêj bike tendurist bî. Xwedê emrê te jî dirêj bike tu dirust bî. Xalo em dixwazin hinekî tu behsa xwe bike ji me re tu çi dikê bi çi re mijûl î? Ya me me cot kiriye û me paley kiriye û wisa bijin me titûn kiriye û me dawar xweyî kiriye û ena way em ketine em dikan tişkî xweyî kirin em extiyar bûne. Na na wele tu hîn hîn serxwe yî tu hîn ciwan î. Me her tişt kiriye ena ena way em ketine na em extiyar bûne. Daha bijin em bijin çi? Ê wele ez nizan. Wayî çêbiye û em kepekê tînin rûn diqede, rûn tînin navê çi ye qû diqede û ya diqede nizam em şaş û berşaş û bûne. Ê jiyan wisa ye, wisa jiyan derbas dibe. Wele nizam em bijin çi wele, em bijin çi ka? E? Ê ka dibêjin dengê Xalê Nûrî pir xweş e. Wela de de nizanim xwe xweş e xweş ne. Em ê em ê hefkî de heva bêjin de xweş bû xweş nebû. Di di malbatê de dengbêj hene? Ji berê de malbata me dengbêj bûne ji berê de. Ji bav û kalê me de ku me bihîstiye. Ê kesê wisa navdar ku tên nasîn di civakê de dengbêj hene kî heye ji malbata we? Hecî Emerê birayê min e wer Diyarbekir e mala wî. Li ew jî di nav dengbêja de ye? E nava dengbêja de ye. Baş e. Tu tu jî dibêjê ne wisa tu distirê di nav civat mivata de? Dibêjin wala em cana dibêjin ara sera da. Tamam ev car ev car jî carek ji wa ye ez dibêm te ji me re bêjê ne wisa? Ê bixêr bixêr ser xêrê. Hinde beglero beglero Ya bege mireko mireko Le dayê le binê xwedayê mizane Seyd begê mizavayê zavagê 23 rojayê Hina zavatiyê li destayê kilê berê li çavayê Li rextê alemanê çintokê li nava milayê milê mîrê min nazike qayşê alemanê milê mîrê min kutayê Ez çi bikim Mihemedê wîzkajê ya mêrdir bû bi nîvê alemanê girdoyê Di min de borî bi lez û beza bi sêden gaz kirin gazî digozê bi qebra bi şar û cindîkê bi gava min serê xwe daniye ser nîşana alemanê derbekî vedayê virna Seîd Begê zava min ê kuştiye beranê sorgulî keremê nav çavê mala Faroyê Lê mêrê heyfan û axirê zayê Ez çi bikim kula laşê bê serî çendekê bêlar Kuleka giran e dilê Fete Begê Mûsa Begê Mîrekê Xezala ma ey wax û wayê wax ay ay ay. Le beglero beglero la mirego kurba le iro grane semaga azgere jimore de azgere şatgan u fargan u mala faro mala şemdi gedne nevala xerxeloge kaniga hacirerge paya Tego tego xwe berdane devê gelî ez sêjê rezayê Li Mihemedê wîzgajê ya mêrtir bû bi nîvê. Alemanê girdo dimida borî lezo beza Bi dengan kirin gazî digo ez ê bi qebra bi şar û cindî kêm gava min serê Xudaniyê ser nîşana Alemanê min derbekî berdaye birna Seîd Begê zava min ê kurdiyê mêrê civat û çaxî wele rayê ji bike gula laşê bê serî çendekê bê laş lê kuleka giran e dilê Fete Begê Mûsa Begê Mîrekê Xezala may ey wax û wayê wax. Gelek gelek spas saeta te xweş. Bes e bes e. Erê bes e malî ava îca ez dixwazim çîroka vê stranê ya pêşî ku te got çîroka wê çi ye tu dikarê çi çi bêjê ser çîroka wê ji me re? Ew ew zanî çawa kî bûye ew ev ya zava bûye mala mala pisman bê wî wî dane kuştinê ha. Ji bo çi yanî çi? Yaw jê nexweş bûna. Jê nexweş bûna wî dane kuştinê îca Mihemedê Îskan ji hemiyan mêrtir bûye bi nîvê tivîngê girtiye wî jî heyfa wî sendiya. Ev bûyer li ku derê çêbûye? Lanê Mûşê çêbûye. Ji xwe çend kes wan jane. Serhedê Mûşê wan e viyeke wan çêbûna. Ê baş e xalo em gelek spas dikin mala te ava deng xweş. Mala te de tu hekî bêje he te dezgoha zanim. Min mehene kir ji bona ku tu bêje. Wele ez nizanim wek te bêjim. Ay ay. Spas xalo. Ê tamam. Wê temaşevanên hêja me li dengbêj Xalê Nûrî guhdar kir ji bo dengê wî û stranî wî xweş em malavaniya wî dikin û bernameya me didome. Berê temaşevanên hêja niha jî xwaka me li her li cem me ye. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wê bikin. Em binêrin ka ew ê çi ji me re bêje. Merheba ji te re. Merheba. Tu çawa yî? Baş im, sax bî. Tu çi dikin? Spas dikim. Baş im. Em jî baş in gelek spas. Em hatine nava gundê we digerin. Ê em hatine tu ew kê em hatine bi ser res. Tu tu ne li vî gundî dijî? Na ez Diyarbekir de dijîm. Tu havîna ji bo kar mar tê herhal? Bi res tên, bo titûnê em tên. Ê hûn çi dikin? Kengî dest pê dike karê we? Kengî diqede? Hûn kengî diçin gund? Titûn. Titûn ewkê de edarê de dajon û ewkê de datînin havînê. Serê havînê datînin û ewkê de payîzê de jê dikin. Jê dikin dixeritînin davên hundir jî ser diçin Diyarbekir. Hemû karê xwe diqedênin û diçin. Û çend çend meha li gund dimînin? Îşte pênc şeş meh gund dimînin he. Pênc şeş meh jî li bajêr in. Eh em çi pênc şeş meh bajêr de dimînin. Ji xeynî tûtinê wekî dî çi karî dikin? Karê we malê ye başka malê. Na na wekî din yanî erd merd hene hûn çandiniyê dikin wekî dî yan na? Genim dajon, ewk dajon. Rez em jê dikin. Em hatine ser rez. Ma do rezê xwe jê kir me kir divs. Me esîd çêkir. Em negihiştin dimsê. Me kir meşlûl. Me kir bastêx. Bastêx jî we me çêkirê ondir dayê. Ê baş e destê we sax be. Sax bî. We amadekariya zivistanê xelas kirina xwe. Ê me her tişt zivistanê hel kir ey jî me re Diyarbekir dîsa. Ê çawa wexta ku tu tê gund wisa dema te xweştir debas yanî bêhtir tu jiyana gund hez dikî yanî ya bajêr? Na wala gund a xweş e. Gund hawayî xweş e, temîz e he. Gund a min ji me. Xweza ye, di nava xwezayê de her tişt xwezayî ye. Gund a xweş e fena diye bajêr. Bajêr em çi dikevin ondir. Û îsal wî korona jî derket em cîkî de na. Nava betona de ye û nexweşî jî bi ser de hat. Nexweşî jî heye. Gava em tên gund em salixlî ne. Em çin Diyarbekir em nexweş dikevin dîsa. Wala gundekî min wisa hebe ez qet ji gund naçim. Hûn çi bela we çi ye? Hûn çima diçin bajêr? Dîsa vî çin û qulê bîta xaniyê me jî li va piçûk e. Ciyê me tune ye. Ber wî awa ye em çin bajêr. Ê hûn çend sal e li bajêr in? Waye ez bû 28 sal e zewicî me li bajêr. Ez hatim çar mehê min li ve qediya û ez çûm bajêr malê. Hûn qet difikirin ku bi temamî vegerin gund? Belkî jî olabilir werin tekrar gêrî werin. Gund xweş e ama gund hez dikim. Yanî jiyanek li vê derê ji xwe we ava kiriye ji xwe re her tişt heye hûn çandiniyê dikin û her tiştê xwe bi xwe çêdikin. Bajêr her tişt ondir daye din. Erê dî ne wek berê ye ji xwe berê xwegihandina tişta hinek zehmet bû niha ne wisa ye. Gava gund a bû ewil em gund a bû mesela em çûn avê me daniye ena av jî ondir daye her tişt ondir daye rehet e gund jî bê vena bajêr e min em bêje. Ê baş e em gelek spas dikin mala te ava. Sax bî xwe ji te razî be. Û qewet be ji te re. Sax bî ji te re ji qewet be sax bî. Temaşevanên hêja niha jî em hatine civata Xaltiya Eyşanê û Xalê Hecî Ehmed. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wan bikin ka wê çîroke çawa ji me re bêjin. Merheba ji te re. Ser çawa. Ser û çavê te neyêşin tu çawa yî? Baş im Xwedê ji te razî be ya Xwedê. Muradê te bike rehmet dê û bavê te be. Gelek spas yê me hemûya. Eywa. Ê tu dikarî hinekî behsa xwe bikê ji me re, tu çi dikê li vê derê tenê yî, kes li derdora te heye yan tune ye? Ê zarok tên û diçin a. Tên û diçin. Ê. Zarok li gund rûdinin yan li bajêr? Wala li bajêr in. Yek Çend roj e carekê diçin tên yanî? Wala de carê ye car pênc şeş roj tên carê ye meyekî tên carê ye me usa nayînin a. Ê kar û barê te kî dike? Kar û bar ez ji xwe dixebitim. Yek tune ye em ji xwe dixwin û. Ê ma hûn amadekariya zivistanê nakin, heziriya zivistanê nakin, çandinî, tiştê wisa? Ji me re tînin û zarokê me tînin. Ka em çi bikin? Ew ji we re ji derve tînin? Na, na wala ji xwe ji mala xwe tînin lê den. Erê yanî ji bajêr tînin. Ê, ê, na ma ji me re tînin û em na ma nikarin bêjin. Ew ji me re tînin. Wekî din navbera te û xalo çawa ye? Baş e, baş lê ez. Hûn li hev dikin? Nabe. Heke ku neheqiyê li te dike bêje. Na wala ez ne ku nakim. Ez giliya wî nakim. Tu dibe ez wî nadim dest. He, nadim dest lê îca bidim dest dibe ez tenê dimînim. Tu li pişt re difikirê. Tenê meriv bimîne çawa yê? Tu jî mafdarê. Em ê guhekî xwe û çavekî xwe li vir bihêlin, meraq neke. He? Em ê guhekî xwe û çavekî xwe li vir bihêlin. Ser çawa. Ser çavê te neyêşe. Ka em binêrin wê xalo çi me, belkî xalo giliyê te bike. Ha tu giliyê wî nakê ama belkî ew giliyê te bike. Na na giliya min nake. Ê ka em binêrin te. Ew xwe me ew ku xwariye lê xalo dî nebîye. Ne tu hûn vê me me emrek bi hev re derbas kiriye ne? Ew porê reş me spî kiriye lê me kar bi hev re kiriye. Zarokê me hebûne me xweyî kiriye. Çend zarokê we hebûn? Ê wela pênc heb in, şeş heb in. Şeş heb in. Giş li bajêr dijîn ne? He? Hemû li bajêr in? Ê wela tev li bajêr in. Hûn jî qet carna diçin tên yan na? Wela em ena nikarin. Di careyê kêfa me bixwaze em diçin, careyê kêfa me nexwaze em naçin. Ji xwe gund xweştir e, gundê we jî xweş e. Aliyek çiya ye, aliyek deşt e. Bajêr de nakeve. Lê em har bajêr em ina dimrin. Kî bajêr derdikeve? Em ji xwe li we derdikevin dinyayê mêze dikin. Lê. Ê baş e gelek spas ez ê binêrim ka xalo ji me re çi dibêje. Ê ser çawa re. Xalo merheba ji te re. Belê. Tu çawa yî baş î? Ez baş im elhemdulillah Xwedê ji we razî be. Halê hazir baş e di vî aşiyanê de 82 sal emrê merû be. Ê berê me birçîbûnî pir dî. Em di karwaniyê de bûn. Em ji xwe dixebitiyan. Me daniyan ew ke elbkî baniyana, çekî baniyana me genim li wê karwanê em di wî çiyayî de diqelimiyan çûn deştê. Em dihatin pereyê me tune bû. Kalê me hê xweş bû. Li ba dere tene me ne tune bû. Roja Remezanê hevdeyê Edarê bûn. Kalê min rabû wî bavê xwe çualê xwe girtin çûne Farqînê jê re Silîve re dibên Farqîn. Erê. Li wê genim hebû. Got em bi rojî ne çaroq nigê wan dabû. Berê çaroq çermê dewara bû. Sol mol tune. Ena mala min de tenê pênce elbîseyê ye. Hebkî saqo hebana temamê vî miletê li xwe dikirin li gunda digeriyan. Tune bû. Wele ew e. Ena îro hemd ji Xwedê re ew e elbîse milbîseyê me tiştê me heye. Û hêna em karin ji xwe bigerin zî. Ê Xwedê emrekî bi tendurist bike xismetê we xalo. Ji te razî be he. Û em gelek spas dikin mala te ava ji bo sohbeta te, ji bo çîrokê te ji me re got. Wêlê rehma Xwedê li dê û bavê te be jî. Me berê xwe da nava gund, niha em nav rezekî ne. Tiriyê rez giş hatiye komkirin, li vê jêrê jî dimsê çêdikin niha em ê berê xwe bidin cem wan. Em binêrin ka karûbarê wa di çi astê de ye. Temaşevanên hêjan niha gera me ye li nava gund û domê em rasta Rezekî hatin li nav rez jî li ser kûrikan e şêniyên rez dimsê çêdikin. Me xwest ku em stavekê bidin wan jî qewet pêş te re. Sax bî teşekur dikim. Tu tu niha te dimsa xwe çêkirî ez bawer dikim ev ya qediya ye. Ev ya qediya ye we min çêkir we min viya qediya me viya danî we me hebkî zî me daye serê na. Ji xeynî vê jî we beriya vê we çêkirin yan na? Ê me hebkî zî çêkir ew zî we li wir. Ev çend roj e hûn bi vê dimsê re ne? Sê ye. Sê roj. Ew ê hîn çend roja bidome? Ew ê dê sibê biqede. Ji xeynî dimsê we çî dî çêkir ji tirî? Em bastêqê çêkin. E. We çêkir yan hûn ê çêbikin? Na em ê wê bikin bastêq. Ha, hûn ê vêya bikin bastêq. Em ê bikin bastêq we me vê zikir dimsê. Yanî me tiriya xwe jê kir me esiran û me kir dims. E. Hûn tenê ji bo xwarina xwe çêdikin yan hûn difiroşin jî? Yanî zêde be em difiroşin yanî gor hindik be Qîme me pê bike yanî. Ê baş e gelek spas dikim qewet be ji te re. Ê sax bî. Merheba qewet be. Merheba sax bî gelek spas min xêr hatin. Nav xêrê de be gelek spas navê te bi xêr? Miheme. Kekê Mihemed, niha tu li vê de ser kurikê, tu bi peywira te li vê derê çi ye? Emana ew kê percîna hûr dikin davên binî beroşa ew kê dimsê ji bo ku kela xwe bide em kela wî rakin. Ev ê çend saeta bikelê? Dora heft saet wan dê bikelê. Û pêvajoyek dirêj e. Belê, belê. Do da ji xwe bû sê çar roj em pêva nawa îro bi xêr dê xilas bibe. Karê we xelas dibe yan tiştekî din heye? Sibê bi xêrî jî em ê bikin bastêq û dina ew ziwabûna bastêqê wan meşhûr û lewan em ê bisekinin. Ê tirî kî di esirênê? Te esira yan kesek din? Belê, min esirand û kurê apê min heye, vana em mesera wî de diesirênin. Ew çend saet dom dike yan jî çend roj dom dike? Na, ew pir ewk nabe. Bi mêwa de Tirî tê jêkirinê û em dikin torba cî da hema em dawiyê didin diçin ser biniga. We çend ez çawa bêjim çend ez bêjim çend qase çend ton çend çi bêjim we tirî we ew kir kom kirî sal? Yanê tawa bihesibînî dora 500 kîlo wan yanê beriya ku em wî neesirandine yanê ew 500 kîlo heye. Ê baş e gelek spas kim qewet be ji we re. Abê Xwedê ji we razî be spas. Erê temaşevanên hêja em hatin nava erdê tutinê rasta malbatekê hatin em bûn mêvanê wa em ê silavek bidin wa ka ew ê çi ji me re bêjin. Merheba ji te re. Merheba ser çawa. Ser û çav nêşê spas dikim. Navê te bi xêr? Navê me Ekrem. Xalê Ekrem tu çawa yî baş î? Baş in elhemdulillah. Hûn çi dikin hûn baş in? Em jî baş in gelek spas dikin. Ez dixwazim hinekî hûn behsa kar barê xwe bikin hûn çi dikin sankî we tutun rakiriye xilas bûye. Belê me tutun rakir me xilas kiriye. Tutun em borê dajon heyalên payîzê tutunê em. Çapa wî ye, eger xizmeta wî ye, avdana wî em dikin, titûna me tê jêkirinê em jê dikin. Davên îskelan hişk dikin davêjin hundir. Niha di îskelê de wisa we rêz kirî hûn ê kengî kom bikin? Ê hişk bibe em ê kom bikin. Hûn kengî ew dikin hûr dikin? Hûrkirina wî baran tê dîsa nerm dibe. Em didin ser ev û du hê em difiroşin. Didin mişterî, mişterî werin em didin wan. Ha hûn hûr dikin difiroşin yan wisa pel? Ama em hin hûr zî dikin, em hin ewa zî difiroşin, pel zî difiroşin. Ê ji bo hûrkirinê hûn diçin derekê din hûr dikin yan li gund ciyê ku hûn hûr dikin heye? Ciyê ku em hûr dikin di gunda de zêye dişe di Amedê di Amedê de zêye. Em genel dibin Amedê hûr dikin şixul wê difiroşin yanê yan. Li wê ew ka wan e yanê piyasa wan heye. Di nav piyaseyê li wê derê mişterî hene didin wan. Ê baş e wekî din di derbarê gund de te çi ji me re bibêje gelo? Wele derbarê gund de îşê gund e yanê titûn e, genim e, ondan sonra heywan e. Yanê van înşallah uğraşmış dibin. Yanê baxçe maxçe dajon. Îşê gund ev e yanê. Ev gund piştî ku vala bû û careke din te dî veger çêbû, hûn ji kengî ve yan yê di destpêkê de hûn hatin piştî ku veger çêbû yan hûn çend sal li vê derê ne dîsa? Em di 2012 de em hatin gund. Yanî beriya me hatin yanî 2005 wa de hinkî hatin çend mal hatin yerleşmiş bûn yanî cihê xwe çêkirin. Ê min bi xwe ez 2008 şey 12 de ez hatim. Yanî ew ma tu gunda me cihê xwe çêkir. Ca tu niha bi temamî tu li gund dimînê ne wisa yan çûn û hatina bajêr heye? Gund namê çûndin hatina me yanî havîna em tên karê xwe dikin. Em tûm tinê xwe hiltînin zivistanê em dîsa çin şehr û vî awayî em yanî dema xwe derbas dikin. Ev gund dibêjin gelek tedî malovanî ji gelek şaristaniyên din re jî kiriye derbarê dîroka gund de jî hinek kesê din jî wisa bal kişandin ser. Îca dibên navenda Licê ev der bû. Rast e? Belê. Berê Licê ev bûye. Ji va dera guç bûne çûne Licê ana kuwayê heye. Li wê derê yeleşmiş bûne yanê. Îca dibê li va dera yanê yek ji wan bira bûne li va dera Xeydiye. Rabiye çûye li wê derê ciyê xwe çêkiriye di Licê ya Enayê de. Birî wî meraqê kirine, gotine ecêba hela har mêze kin, ew merivê birê me li ciyê ya li cî nine. Diçin mêze dikin, tê xeber didin birê wî dibê wela way li ciyê ye. Ku ji wan qeyd e yanê navbera wan a ew ki çêbiye, girêskekî çêbiye û ji wê diqeyd e çi li wê derê xeber bo yekê diçeyîn dibê hela hara li ciyê ya li cî nine. Diçin mêze dikin way li ciyê tê dibê wela way li ciyê. Ser wî licê, ser wî dibê licê. Licî, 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 licê. Çîroka navê Licê ji wir tê tu dibê. Ji wir tê de, dibê ji wir tên yanî ji devê mezinê me ji ekê me yanî ya. Ê wextê navê vê derê çi bû nexwe wextê ku te dî ev der bajar bû, bajar ev der bû. Navê Entax bûye. Ji wê demê de Entax e ne wisa? Entax e, ji wê demê de Entax e. Ê baş e em gelek spas dikin malî ava ji bo van agahiyan. Ez jî spas dikim. Belê temaşevanên hêja gera me yê li gundê Intaxê li vê derê bi dawî bû. Bi hêviya ku bernameyek li gor dilê we çêbûbê. Heya bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de dema we xweş.